Yani tu dewleteke demokratîk de kesekî em bêjim taybet milê gel de hatiye hilbijartinê mafê wîya nîne wî kesî ser karê xwe karê wîya hilde. Lê dewletê dîktator bin, dewletê rastî demokratîk nîn bin, demokrasiyê tê de nîn bin. Hemberê wan dewleta, hemberê wan hikûmeta dema yek kesek em bêjin mîna raya xwe vekirî bêje, rexne bike, hemberêk ji bo yek ne tiştêk yanî milê ehlaqî ne baş kiriye. Ji bo yek fikrê xwe, ji bo yek sekna xwe ev na kesana taybet ji ser kar hildana wana tên şermezarkirinê ku em jî şermezar dikin. Mîna HDP li Bakur gelek endam parlamenterê HDP welê ji parlamenteriye endam parlamenteriye wana xistine. Ev tiştekî ne demokratîk e. Em hemberê wana jî xwe yê helwestin, em wiya jî rexne dikin û hemberê wiya em çalakîkî dikin ji bo çawa mêjin qanûneke bi demokratîk werî û kesek bikaribe fikrê xwe azadî bêje û hemberê wiya rêz bê girtinê. Niha her parlamenterek azadiya wî heye ji bo gel wiya hildijbêre ew temsîla wî gelî dike. Yê ser hemû mijara nîqaş jî bike, fikrê xwe jî bêje. Dema eva nehate kirinê tê wê manê ev heqê mafê wî gelî jî tê hildanê. Mafê wî gelî jî namîne kî fikrê xwe bêje. Tê wê manê ji bo wî jî em vê rewşê şermezar dikin, tu rengî em pê re nînin û em hêvî ne bangaziya me jî ew e demeke kurt e ev rewşa li Başûr taybet bê serrastkirinê vî rengî tu biyarê dinê ne dubare bibin eva jî bê serrastkirinê.